Narîn Temo, mamosta dîrokê li Zanîngehê Kobanî beşê zanistên civakî. Zaten mijarê niha hîro tînine ser ziman e, bi rastî mijarekî gelekî girîng e ji ber ku yanî dinya tevayî di guhertin û veguhertine pir mezin re derbas dibe. Ku em vegerine esasî vê pirsgirêkê ku hîro dinya tê re derbas dibe, esasê xwe yê dîrokî pir kûr e. Lê ema taybet em kanin bêjin di sedsala dawî de piştî netew dewlet pêş ket, piştî ku şerê sar li dinyayê çêbû, Em kanin bêjin zihniyeteke nû jî bi xwe re anî. Yanî em heger bixwazin dîrokê vekin pir berfireh ye, em naxwazin pir li ser wê bisekinin, em bîtir dixwazin li ser mijara kapîtalîzm bi çi awayî pêş ket û bi çi awî xwest bandora xwe li ser dewletan û li ser dinyayê tevayî hebe. Zaten Şetandina sîstema sosyolojî li dinyayê taybet li em bêjin Îtîhad Sovyetî li Rûsye em berek kanin bê li dinyayê şerekî li ser hebû navberî em bêjin du qutban yanî lê ema roja hîro jî bi tunebûna Sovyetê ew şûîyetê em bêjin sosyolîstê ew ewa jî nema. Yanî ti kesek li hember kapîtalîzmê bisekine nema. Fe ji ber vê kapîtalîzmê rehê xwe pir mezin kirin û pir fere kirin û rengne cudatir bi kar anîn. Yek ji wan rengana meselen a zanist, ilim, teknolojiye, pêşketin. Gerek va tiştana ku çêbûne va berhema însaniyetê ne. Berhema fikrên civakî ne, pêşketinên civakî ne, gerek hîro di xizmeta însaniyetê ketana, lê ema mixabin hîro kapîtalîzmê va pêşketinana gişkî kirine xizmetê xwe ku çawa kanibin dinya tevayî gelan, miletan, dewletan, însaniyetê gişkî di bin hakimiyeta xwe ke. Û mixabin armanca xwe jî çi ye? Armanca xwe tenê jî em dibêjin ribhê aborî ye. Yanî aboriya xwe hîn zêde bike. Yanî zaten di di vê zihniyetê de ne tenê însan êşa wê dikişîne lê em bên her tişt di dinê de. Yanî heywan, nebat heta giştê astî li bîetê, ekolojiye ew jî zehmetê vê projeyê ew vê zihniyetê gişkî dikişîne lê enê heta yanî jiyana însan ketê xeterê ye. Yanî merîkanê vê bêje. Di vî karî de, di vê berdewamê de, vê zihniyetê de yanî kapîtalîzm zaten dewlet ji hev kirin, kanibû hakimiyeta xwe li ser bikira, xêr û bêrê bajaran tev taybet ê Rojhilata Navîn. Zaten em zanin wek dîrokê de tê naskirin. Rojhilata Navîn taybet Mezopotamya jorîn ew cihê destpêka însaniyetê ye, destpêka şaristanê ye û her kes dîroknas, zana, her kes di nê de vî tiştî zane yanî ne eno ji ber ku em kurd in, em cihê Mezopotamya jiyan dikin, em vî aîde xwe dikin lê ema va rastiya jiyanê ye yek jî Tiştê dîrokî ku hatin keşifkirin ê herî dawî jî li Xerabreşkê bû vedigere 10,000 sal berî zayînê yanî va jî ewa xwe em bêjin delîlê va tiştana ye. Fe kapîtalîzmê jî zihniyeta xwe ew bandora xwe xwest bîtir li kur bike li Rojhilata Navîn bike. Li ser vî awî şixulî yanî xwest li hember vî hawî daymen însan gayeta xwe çi be, însan gayeta xwe bercewandê xwe şexsî be, bercewandê xwe aborî be, madî be, tim xwest va tiştana pêş bixin di însan de. Û mixabin meselê sosyal medya, enternet, niha demê niha em bên zeka îstînayî, Dîsa bi kar anîn ji bo ku kanibin bandorê li ser mêjî însanan bikin. Yanî her însanek di hendir mala xwe de. Ne wek ew dixwaze hîrokane bimeşe lê ema wek sosyal medya çi jê re eyar dike piranî em gişkî jî ketine bin vê bandorê lê ema tu dihêlê zehnî de bîtir ne qasî xwe bî xwe pêş nexwî hakimiyeta te berî gî li ser te tune be li ser şexsê te li zanebûna te tune be tu jî wê qolay di vê sîstemê re bimeşê ye. Em dibînin yanî encama ku va siyaseta bi salan li ser Rojhilata Navîn hate meşandin, li ser dinyayê tevayî lê ema bîtir li cem me bandor kir ji ber ku li ber me Rojhilata Navîn rewşekî aborî hinekî zehmetî heye, bîtir siyaseta xwe li ser me dimeşînin. Ne va ne wê mane ino em bêjin li Ewropa tune ye, li Amerîka tune ye, li ser wan jî lîsk tune na heye. Lê ema bîtir li ser me bi rengî hîn em bêjin ne şerê sar şerê rû bi rû hîn şerê leşkerî li cem me bi kar tînin. Bi reng reng bi awa awa dobê kerasekî li xwe dikin li ca me hîn hakimiya xwe heye. Li hember vê jî şerê taybet jî dimeşînin. Fe encamê de em hîro çi dibînine yanî ew hestên însanî li ba milet ez bi xwe kenêrîna min e şexsî ez nabêm tune bîye lê ema pir zeîf kirine pê hatî lîstine yanî însan bê helwest maye li hember va tiştê têne kirin û heta ku carne bixwazin jî helwestê xwe hebin Lê ema ew îrada di wan de hatê şikênandine, ew îrada hatê zeîfkirine. Yanî carna ino belkî ew jî dihesibînin îze ku li ser astê dinyayê tiştek nêkirine ke di astê me yê şexsî de yanî çi çêbibe. Belkî va nêrîna min e şexsî ye yanî fe bandora vê şerê taybet li însaniyetê, li Rojhilata Navîn, li milet em dibên Pir kirê ye bes ez dîsa jî kanim vê bêjim li hember vê zanist pêşketinê mî jî xwendin kane heya astekî taybetmendiya civaka Rojhilata Navîn e a hîn civakî hîn tam neketê bin vê zihneyetê. Wê heya astekî dîsa em va hesta tê de hîşyar bibe. Em li pêş xwe ehdasên li bergî li sahil hatine çêkirin, ew komkujî ku hatine çêkirin, komkujî bi heqê miletê Druzî li Swêde hate çêkirin, li Xezzê ku tiştê rojana diqewimin yanî tesaduf dihînî belkî midî rojeke tenê 60 Însan di rokê de sibê heya êvarê hate kuştin yanî û her wiha yanî tiştê niha rojane em vê re jiyan dikine em dibînine yanî ez nêrîna xwe yê şexsî ez kanim bêjim ino tiştekî gelekî bi êş in yanî belkî em ke miletê kurd ew em ke jinên kurd em bi xwe yanî ji me re bi xwe em gihîştine astekî ye. Ez bi xwe belkî tehemûla min tune ez va dîmenan bimînim ne ji ber ku hestên însanî di me de nemane lê ema hingê bi êş û elem in. Fe di vir de tu kanî bi çi hawî yanî analîz bikî ew nêzik bibî. Fe mana xwe civak ji civakê ferq dike helwest ji helwe yanî hestên însanî ti caran di însê de Nene kuştin di baweriya min de tevî ku werqas jî şerê taybet dibe. Lê ema carne belkî riya çareserê dest di îsanan de tune. Belkî tu kanî hakimiyeta xwe li nefsa xwe bikî lê ema tu nikanî hakimiyetê li civakê gişkî bikî. Bes va dîsa vedigere çi di encamê de em kanin çi bêjin? Gelê zana, gelê rêxistinkirî, heger gel rêxistinkirî be, Ew heya astekî kane îfadê va tiştana bibe, bidike, kane bersîv be jê re. Meselen tundê bi heqî jin û zarok heta rê mê hîro ti carî kêm nebe. Li Rojhilata Navîn, di nêv gelê Kurd de, Ereb de, Tirk de û li dinyayê tevayî va rengê şidetê hene. Û zagonên dinyayê de heya niha ti yanî ne têrê nakin ku mafê jinan ew zarokan were parastin ji ber ku her derekê de hîn kemaya ke ew kemayana dêlînin mecalê vedikin ku va tundiya hîn berdewam bibe. Fednêrîna min a şexsî de niha meselen wek mînak em bêjin ke gelê Kurd ke tecrûba me li Bakur û Rojhilatê Sûriyê yanî rêxistinkirin pir girîng e û projeyê tu zanî tu li ser dimeşî, bawerê te zihnî, qenaetê te hebin tu li ser wê projeyê dimeşî. Ev tiştana dêlin tu heya astekî kanibî bersîv bî ji va tiştê hane rojane têne kirin. Yanî ew tundî hane têne kirin tu çiqas kanibî di nêv gelê xwe de ino li ber va tundiyan bisekinî rêveberiyek hebe ew civakek hebe kanibe te biparêze pişt bi te de. Vir de tu hinekî kanî yanî mewqif jî bistînî, kanî meşan jî çêkî, kanî daxuyaniyan jî bidî yanî mewqifa nîşan bikî li hember va tiştê li dinyayê kê derê jî çêdibe. Lê ema rêxistinkirin tune bê û zilm û zor jî pir bê û şidet jî pir bê fe însaniyet di nêrîna min de ne bê îhsas dimîne lê ema diwestê. Diweste, digê astekî westanbûnê û pê dihise çi jî bike yanî wek ino tu bêjî boş e û ti encama xwe tune. Fe însaniyet di rewşekê re dimeşe, dimaye însaniyet ez dikanim bêjim westiyaye, bîtirî ku em bêjin însaniyet nemaye. Teban va nêrîna min e şexsî ye yanî.